Baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo Rêdûr Mûsa wê ji Swîsra mêvanê me be. Dema te xweş be Rêdûr tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema te jî xweş be, tu sax bê, Xwedê re bê. Destpêkê pîroz bi xelat û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Gelekî spas, gelekî spas ji bo te jî û ji bo temaşevanê hêja jî. Spas. Eger hûn bi kurtasî xwe bidin nasîn ji guhdar û temaşevanên Bûyer FM re. Ez Rêdûr Mûsa me ji bajarê Qamişlo me. Ez nûkanê gotî li Cenêvê dirûnim li Swîsra gotî bajarê bajarê Swîs bajarê Cenêvê dirûnim dewleta Swîsra. Ev heye teqrîben me ji şeş salê min e Swîsra me. Belê em dixwazin tu behsa Qamişlo bike wextê dema tu li Qamişlo bi Rêdûr. Xwedê li Qamişlo bijî de yanî şoxlê min li Qamişlo çi bû? Ê tu wisa dixwazî ez bêjim? Belê tu giya bi kijan asta xwendinê te çi kar dikir? Tu hinekî behsa jiyana xwe bike. Tamam. Xwedê ez weke dibêjê min xwendiye heta sefê niha. Yanî min sefê niha xelas kir weke dibêjê de ji wedeyê Sûrî wedeyê Rojava yanî xerab bû gelekî. Wedeyê me dijî gelekî ne baş bû. Ka mecbûr bûn yanî me dest yanî me şixul wek dibêjî de me dest şixul kir me medrese sekinan wek dibêjî de ewlewiyat ji heyatê re hene û xwedê karê me berê yanî em li Şamê bûn yanî ev mecalê sehiyê me mecalê mehenî ê ku min hatiye ixtiyar kirî ji ber nenûk em berê mehna me bû em sehiyê li Şamê dişixulîn û wek dibêjê paşî meselen meşkilê Şamê dest pê kê derketin û em vegerana Qamişlo gotî wala cihê deram lê çêbûyî deram lê jiyan bûyî lê hatî hatî ser dinyayê Xwedê bêje li wê derê yanî me nikarîbû bi sehiyê bixwînin em dest şixulê yanî me seyare kirî ji xwe ser seyarê şixulî şixul ne eybe elhemdulillah yanî min qehwê şûl kiriye yanî cem alemê min şûl kiriye Yani min gelek şixul kirin, gelek şixulê berfirem kirin yani rastî. Belê, Yani heta 2015, ji 2015 û pêde hinî ez derketim, paşî kinê ez hatim Swîsra. Baş e. Te li Şamê te kar dikir, gelo ji ber qeyrana Sûrî di koçber bû yan xwestek derfetên baştir, jiyanek baştir bû? Bi Xwedê rastî yanî ji ber qeyrana Sûrî ewe dest pê kir, yanî sebeba herî raîsî. Û rastî jî yanî kinê wedeyê meîşî jî gelekî ne baş bûn. Tam derketin û Xwedê Teala çêkir yanî malbat hemû li vê derê ye û elhemdulillah yanî me karîbû malbatê hemû bigihên hev. Fadla Xwedê Teala û û yanî di sebebê reîsî yanî her du sebeb in rastî. Yek jî ya qeyrana Sûrî ye û yek jî yanî kinê sebebê meîşî jî weda gelekî yanî ne musteqir bûn weda. Belê. 2015 koçber bû rê dûr çûna Ewropa ji bo te jiyanek û qonaxek nih bû. Eger em behsa destpêka te bikin li xerîbiyê te çawa kir, tu çawa hînî wê civakê bû? Bi Xwedê destpêkê rastî gelek gelek zehmet e. Destpêkê yanî kinê yek yanî kulturê me yanî tiştê yanî weke dibêje de em di jiyanekê de wan em ketine jiyanekî dî de yanî yanî kuk ne weke jiyana me ya destpêkê bû. Rastî gelek zehmet bû yanî yek vî vî miletê vê dêre yanî kinê bi eqlimê û heyata vê dêre de piçekî em teebî rastî û elhemdulillah yanî ez wek dibêjê yanî derbas bû yanî ez ez nikarim ji te re bide yanî serê sedî sed bêjim te çi zehmetiyê min bûn zehmetiyê min yek jê yanî destpêkê de ziman bû teban ziman sebebat herî reîsî zehmet yanî di Ewropa bi şekil am de ziman heger te ziman nizanîbê yanî rastî tu nikarî heqê xwe hilgirê tenas kir divê mesela heqê xwe got heqê xwe hilgirê heqekê te hebe vê tu bi ziman biştalê herê cema tu talaba heqê xwe bikê yanî çi bê çi Helbet destpêkê te berê xwe da fêrbûna ziman. Em ê behsa ziman bikin, behsa vê qonaxê bikin, zehmetê ku hatin pêşiya te, kî alîkariya te kir, te çawa kir? Te çi ziman xwend ber ku sê ziman li Swîsra ne? Erê, zimanê sê ziman Swîsra ne taban ez li kantonê Cinêfê, kantonê Cinêfê tabe zimanê me cuda ye ji we zimanê kantonê dî. Zimanê Ferensî ye, min zimanê Ferensî dixwend. Ji bo temaşevanê te jî meselen zanîbin û kinê zimanê dî çi ne di Swîsra de yek jê Îtalî ye û yek jê Elmanî ye. Belê. Feyê min direxê yanî em Cinêfê zimanê me Ferensî ye. Fa rastî yanî Ferensî ti carî yanî me me li Sûrî xwendibû bes yanî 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 çi fikret serêm de nebû yanî tişta min xwendî li wê derê yazî rastî min ji sifir de dest pê kir û min çawa xwend rastî li medresê ez diçûm yanî kinê meselen mamoste hemû Ferensî diaxivin. Ferensiyek got Ferensî nizanî bê û mamoste Ferensî baxin zehmet e. Rastî ez dihatim malê weke dibêjê de cemel vê derê sebt û ehedê yanî şemiyê û yekşemê. Yanî etlana ferastiyê nê ji mal dernediketim. Yanî nêzîkî du sala yanî ez min nûro istimrar kir. Yanî min bi xwe bi xwe min yanî min ziman xwend. Ser YouTubeê, ser filmê Fransî û طبعا yanî ekterî tişta yanî film û طبعا bit yek xwe bi xwe xwe yanî xwe fêrî ziman kir. Yanî ziman tenê rastî yanî zehmet nakeve serê kî de jî. Belê. Ewe ku me karê te dît carkê din te berê xwe da karê pîşeyî mîhenî. Te berê xwe da dibistana gelo yan te çawa kir? Rastî destpêkê min salekê ziman xwend, salekê min ziman xwend û paşê kinê yanî min saleke dî yanî tecihîz hebû ce min ji bo ez bikevim medresa mehenî de ber vê derê weke nefsî ceme yanî kinê Swîsre ji nefsî de nefsî sîstemê her welatiye. Yanî merahil jê re hene weke bîne de bi erebî. Merhala ewelê min ziman xwend. Merhala dua tecihîz bû. Taban vê lazime kinê û îmtîhan hebû divê ez xelas kim û paşê ji bo ez herime yanî kinê medresa me henî yani divê min qebûl kin. Piştî ku mesela min îmtîhan jî xelas kir divê ez çawa bikim? Divê ez wa yanî netîce jî bişin me medresa me henî û medresa me henî jî yanî kinê min yanî kinê Muud ji me re dideyne ji bo xwe ez herim îmtîhanek ez dûr çêkim rastî gelek zehmet bû welhamdulillah xweş derbas bû yanî weke dibêje û yanî bêje de elhamdulillah ba sala çara me yanî teqrîben xelas bûya û yanî nizanim min cewaba suala te da. Baş e, serkeftin ji bo te. Berî ku em behsa xelatê bikin rêdûr, ez dixwazim tu behsa vî karî bike ji guhdara re. Karê mîhenî pîşeyî çi ye? Rastî min min hakê yanî kinê min gotî ez yekemîn ser cenîfê derketim ji ber karê sihiyê karê mehenî ê sihiyê karê sihiyê çi ye yanî kinê ew tiştê di hundirê bîna de yanî kinê meselen ava malê yanî kinê weke dibêje derketina meselen ava got tên malê serf dike serf sihî meselen derkevê ve mecalê yanî di vî mecalê de yanî mana sihiyê nû ev mecal yanî kinê te nas kir çawa Baş e. Û Baş e, kerem bik. Û berî jî yanî kinê tiştekî min jî heye ez xwazim îdafe kim. Ji ber lenû kinê min wextê ez ketim medresa mehanî de min destpêkê yanî min ne sihiyê xwend. Ji ber min weqeat ser meeqid weqeat medreseyê re ser çar sala çar sal yanî ew jî du meh nebûn hevdû re xwendin. Mehna yekemîn min ew mehne ceme nîne rastî. Yanî ew jî gelkî gelkî baş bû gelekî Ew çi mehne ye? Ew jê re dibêjine de Fransî Ferblantier. Rastiya û mehne cem nînin ji ber çima kinê ji ber cografya cem ya Sûrî ne weke cografya vê derê ye. Yanî cem ke bêje de çiya nînin, zaçê nînin, Franskê çiya nînin. Malê vê derê hemû malê weke dibêje de weke bêje de efû yanî flamkatona de têm dibînin ew malê museles. Tesmîma wa yanî kinî hendesê gelekî hendesî ye. Em ew şixul yanî ew ew yek yekemîn ew mehne xwend. Rastî yanî kinê sala çûyî yanî ez weke bijê de ez yekem yekem ser medreseyê derketim taban ne ser kantonê Cinêfê. Ser kantonê Cinêfê bes min qismê mehenî de duwê ser wê mehenê. Û min weke dibêjê navê çi ya sertefîka dibêjê lê de nizanim bi kurdî çi dibêjê lê de bi kurdî jî sertefîka tê gotin. Yanî dibêjê de imtiyaz yanî kinê tefewuq yanî ser ji Cinêfê ji min re hat û ji kantonekê cî ji min re hat taban. Û medreseyê jî yanî kinê ji cem xwe jî yanî kinê di. Min sê tefewuq dane min enûkinê weke bijî dez yekemîn ser vê mihnê derketim sala çûyî welhamdulillah îsal jî yanî yekemîn ser ser qismê ser Cinêfê hemûyî tevaya Cinêfê qismê sihiyê de. Baş e. Ji xwe em ê bên behsa vê xelata dawî bikin li ser asta Cinêfê. Hûn çend bûn, hûn beşdar bûn? Tu çawa hat hilbijartin? Xwedê yanî ha ha rastî yanî kinê yanî tamê got yanî hazir teqrîben em nêzîkî di neqeba 35 û çilekî de bûn. Fe yanî ne her kes heqa jê re yanî her kes heqa taban jê re muşarekekê bes yanî di domna îtarê medresê de jî û xerc îtarê medresê de jî dikarin werin bes lazime kinê yanî çawa bêjine de kurdî yanî lazime kinê yanî tu xurt bêj vî tiştî re lazime tu werê îmtîhan hebû meselen û tecihîz hebû vê tu çêkê vê tu îmtîhanê te biqedimênê û meselen staznê mezin wê derê hazir bûn ew bêjine te okê meselen tê herê dikarê biqedimênê meselen bişarkênê ji ber lenû kinê ne mihna me tenê bû mihnê bi şikil am bûn te nas kir çawa gelek mihnê dî bûn fe dikelifê fe yanî nikarin her alemî yanî kinê geleka jî bin û yanî wextê me ev merhele derbas kir fe em teqrîben nêzîkî heşta man yanî heştê muşarik mijne ê got muşarik Heşt ser asta Cinêfê bû. A em man ve ez jî yek ji wa bûm û te weke dibêjê de talî yek di dop korona korona ketin min ser roda wê jî got nehatin rastiya mane şeş hefte man û yanî ev bê me muşareke kirin yanî em şeş heftek bûn taban şeş heftek yanî ser ê Cinêfê yanî ewe dihesibin enû kinê ewe herî xurt di Cinêfê de ne ne meselen enû şexsnê insanê yanî ji mihnê fêm na yanî ji xarîcî nîtaqê xarîcî yanî mihnê ne wala ji xarîcî îtarê mihnê ne yanî hinek kê zanena û ev mihna wa ya û yek hinek ji nav wa de hebûn yanî kinê patron bûn 14 salê wa bûn dixwendin şixulin di efû ne nedixwendin di vî mecalî de yanî xibra cem wa hebû zanebûn. Baş e. Berê ku em herin navberekê rêdûr we heta anha we çend xelat wergirtine di vî karê ha de? Bi xwedê min rastî min xelat ji medresê wergirt û min xelat ji şirketekî xas girt teban û min xelat ji kantonekî kantonê got bêjne de kantonekî Elmanî ye jî yanî ew meselen xirad mexradê me yê medresê meselen ê ku pêş şixul dikin fe û yê ku teban neyê medresê tenê yê sihiyê kamil meselen ser asta asta Swîsre hemûkî meselen ew didin weke dibêje wa jî yanî kinê serbilindayî ji wa re jî bû wa jî yê kiramî kirin meselen ez nikarim bêjim çi bû û yanî yanî gelek rastî gelek kiramî ji min re ji medresê jî hat ji ji meselen ji kantonê Cinêfê jî ji min re hat û ji kantonê dî jî ji min re hatin. Baş e, serkeftin ji bo te rêdûr, navberek kurt em vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me Rêdûr Mûsa ji Swîsra mêvanê me ye. Carkê din tu bi xêr hatiya Rêdûr. Sipas, xêra Xwedê li we bê. Rêdûr gelo tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku vî erkî bi dest dixe? Deng xweş nehate min. Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim. Gelo tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ku vî erkî bi dest dixe, vî karî dike? Noa nexêr li li taban li li Cinêfê meselen weke bîrê de gelek Kurdî dî hene, du Kurdî dî hene dikin. Yek jî ji xelkê Rojava ye û yek jî xelkê Dêrikê ye. Gorî zanebûna min yanî heta vê kêlîkê Ew jî karê mihenî dikin, karê pêşeyî dikin. Wek te? A nefsî nefsî dikarê min dikin û hevalê min jî hene li kantonê dî yanî tawa Stenbola re ew jî xelkê Rojava ne ew jî vî karî dikin yanî gelek kurdê me vî karî dikin û karnê dî jî dikin yanî ji xêra yanî nefsê me henî dixwînin bes û ji xêra vî mecalî yanî kurdê me henî kinê serkeftî ne inşallah. Belê gelo ew jî ew jî wek tenin giyan astekî bilind yan xelat xelat wergirtina di karê xwe de? Xwedê na nexêr hê negihana yanî ew merhala ku hûn kinê vî tiştî derbas kin. Yanî weke dibêjê de ez ji wa yanî dibêjê de ez ji pêşdetir vê derê me weke dibêjê ew nû kenê dest pê kirina yanî Fenşallah weke dibêjê de daxwaziya min jî yanî kinê ji Xwedê Teala re yanî kinê ew jî bikina tiştê ez gayî me de û ji min bêhtir jî inşallah bes yanî kinê hê merhele nêzîk pêşiya we hene divêt xelas kin heta bikine vê astê inşallah. Çi hestê we bûn wek kurdekî koçber ku ev serkeftin bi dest xist? Bi Xwedê rastî gelekî yanî kinê yekê xweş e, malbat pê kêfxweş e. Serê malbatê bilind e. Serê her kurd serê her kurdekî me bilind e û û yanî ne ez tenê jî û gelek kurdê me jî tiştê baş vê derê kirine. Serê me hemû ka ba bilind e. Ji ber leno kine yek tê ji de yek xerîb e yek ne li welatê xwe ye ve tiştekî wilo dike yanî yekekî wisa bi ser dikeve yanî kine di welatekî xerîb de yanî kine heta beşê de me yanî ansê û istaz û meselen muelim yanî ev yanî çi kesê ku li vê derê meselen yekî dabûne xwendin rastî yanî gelek stazên min kevin jî hatin yanî yanî spasiya min kirin û mewcûd bûn û yanî kinê serbilindayîke gelek serbilindayîke ji her ji her kurdekî re jî rastî. Belê. Gelo xwendina we bû sedema serkeftina we yan îrade û hezkirina we ji vî karî re? Wellahî îrade û hezkirin rastî yanî gotinek heye dibêjin ku dil bixwazê wê çiya rake yanî kinê ku dilê kî bixwaze yanî kinê her çi bê yek wê gihê de çi xwazî bê yek bigihê de bes dilê kî xwazî bê bigihê vî tiştî di wê yek bigihê de jî û Belê. yanî gorî yanî teweqatê min û gorî yanî kinê Eke bijî dest vî tiştî miqtena em rastî. Ev karê hanê gelo xwendin jê lazim e yan xibret? Xibret, tecribe jê lazim e? Wellahî tecribe ne gelek rastî bes xwendin gelek rastî yanî kinek ber hew dûre salî heye biçekî yanî xwendin baş bixwênê ji bo çima diştere biçekî bo tihênim vê nuqtê ji ber lê nû kinê mecalê me yê sihiyê li li Swîsra yanî em sîstemê me sîstemê vê sîstemê vir sîstemê Ewropiya ama sîstemê min yê ku min şixul dikir min bi kar tanî li Rojava yanî qet yanî gelek cuda ye ji vî sîstemê yanî min xwendin yanî gelek xwendin jê re divê divê heta nû di vî sîstemê vê dê nû tu bi kar bînê. Belê. Em ê bên ser nerîna mamosteyên te yên dibistana Swîsrî çawa bû nerxandinên wana li ser kar û xebatên te? Wellahî weke me me berê got yanî kinê yanî mewcûd bûn rastî yanî kinê sûret jî min re girtin serbindayî ku ji min re yanî kinê weke bijî de yanî estazê min yanî kinê werin sûret min bigirin yanî kinê tiştekî gelekî mezin a. Belê. Yani elhamdülillah yani ev tiştekî yani kinê nuqteke gelekî pozîtîf û îcabî ye û kem bêjê طموحات yani تو gihat tiştekî yani kinê taban me texeyil nedikire bigine vî tiştî fem elhamdülillah yani fadla Xwedê fadla Xwedê Teala fadla malbatê em gihane vî tiştî fe tişkî gelekî mezin e yani kinê muallim jî mewcûd bûn fe ew muallim jî yani kinê min dîrase kirine ekîde yani kinê fadla wa jî yani kinê wa jî alîkarî me re kirin rast yani kinê Me re texsîr nekirin yanî xaseten muelimê me yê Cenêfê. Baş e. Rêdûr te ev kar li Sûrî kiriye û te berdewam kir li Swîsre. Çi ferq û cudahî di navbera karê te li Sûrî û li Swîsre? Wellahî tişta ya cuda gelekî sîstem. Sîstemê me ê vir yê yanî yê Swîsra sîstemê Ewropî ye. Taban yanî Swîsra jî bijî di Ewropa de ye. Yanî sîstemê we gelekî cuda ye û pêşketiye gelekî ji yê me yê Sûrî. Yanî ket bêjî de belkî tiştekî nexweş e yanî kî ez bêjim menî kî sîstemê me ne baş e. Ne got sîstemê me ne baş e bes pêşketîtir e sîstemê Swîsra. Sîstemê me jî maş ye inşallah li wê derê. Û taban em ser wî sîstemê dimeşên û heta niha kê jî yanî kinê ez dibînim yanî kinê xelkê me li wê derê gelek ser wî sîstemê dimeşên bes ema sîstemê vir çi zehmetiya wê tê de heya gelekî yanî divê em em hej çim çi bikin divê meselen em zanîbin meselen pişt me re wê çi çêbê ne meselen em me kir em xelas bûn û meselen herî kesên mala xwe ke gotineke kurdî heye wilo dibêjin li vê derê na ne wisa ye yanî te çê kir Vê zanî bin te çê kiriye filan saetê filan wextê filan çê kiriye yanî ke siba rokinê çi mişkile hebe yanî ke ji de şehada te ya û şehada te meselen dikeve lîstikê de vê kin yanî kinê tê paşî kinê qanûn hene û mehkeme heye ke çêkî ne nezabit bike yanî negon û ez meselen ke bijî kesê ku bixwînin ez wa tirsênim no bes yanî kinê sîstemê vir gelekî vê keş xwe hebe berekî xwe din jê re divê Ji bo xwe nekinê yek zanetir bê ji xeyrê xwe. Baş e. Rêdûr çi plan û projeyên te hene demên paş de, pêş de? Ji bo demên bê. Wellahî mamoste rastî demên pêş yanî elhamdulillah niha yanî bi şirketekê re ez miteaqidim. Ew şirket ji destpêkê de ew piştam digirê yanî navê çi ye? Fa ew şirket wek dibêje inşallah inşallah wê piştgirtiya min ji demê pêşdetir da ji bo ez karî bim wellahî dilê min de heya nîkinê ez dixwazim ya nîkinê taban ev hedefê min bû ji destpêkê de nû em şirketeke xwe jî yanî em jî weke bêje de weke her kesî yanî em dixwazin şirketekê li vir vekin jî û ne tenê li vê derê jî yanî heger ku ji me xwest yanî kinê ji me hate xwestin li kem werin rojava bê Li çi her çar parçê Kurdistanê li ku derê bî ji me werê xwestin eno kinê em xidmetê bikin di welatê xwe de. Em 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 inşallah em mecbûr in em werin ewel yek li eno kinê welatê me ya û em ev tişte yanî kinê ji dilê me derdikeve em dixwazin werin yanî kinê yanî daxwaziya me jî heye eno kinê em jî werin em çekî di welatê xwe de bikin û rastî tiştekî din jî heye yanî niha min xilas inşallah kinê nêzîk ez xelas wî me ez ê herim xwendineke min a dî heye. Yanî kinê ez dikarim paşî bime estaz di mehna xwe de. Yanî kinê yanî ez dikarim meselen ev dersê me henî meselen estaza dane min pey min bes du sal ji min re divên ez bixwînim zêdetirî wê şola xwendina min kirî. Belê tu bi mamoste li dibistanê yan li zanîngehê? Taban bes qismê min ê mehenî ê medresa min de taban. Yanî tiştê qanûn qanûnê mehna min amelî û nazarî tiştê mehna min tenê feqet. Xaricî ne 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 ke zimanê ferensî û ne ke tiştekî dî teban û riyadiyate dibe teban riyadiyat û kîmya tê de ya fa yanî ev jî tişkî gelkî yanî ji me re tişkî gelkî baş e jî û rastî yanî kinê ev tiştê jî ez dixwazim meselen em muşarekê bikin pê yanî di rojava de ino meselen em herin yanî ev sîstem em karîbin yanî ez her kesê min derkeve ez muşarekê bikim bi çi kesê miletê rojava de li wê derê bişolin yanî sîstemekî nû bixin wî bajarî de em wî bajarî pêş xin yanî ez ti carî nabêjim na inşallah. Baş e. Şîreta xortekî serkeftî wek te ji bo keç û xortên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Tu çi şîreta li wan dike? Bi Xwedê inşallah şîretê bin weke şîretê malbatê bin jî. Yanî ez dixwazim her kes serkeftî bê û yanî kinê ber îrada we gelek qewîn bê yanî rastî ziman wek em gotî ziman herî zehmet e yanî heke got ziman elimî tiştê dî xweş in û meselen yanî xwendin bêjin meselen gelek ji me re gelek alim vê derê hene meselen xort û keçê me rojava vê derê hene meselen wextê dibêjin em îşin tiştekî bixwînin vê niha hezar çend sal in gelek e. Ez dibêjim na ne gelek e. Çima ne gelek e ji ber roj zû derbas dibin vê derê rastî. Fe yanî divê ber tiştekî xwe bikin, ber bibine xweyî tiştek vir de. Wek dibêje ji bo em jî yanî werine xuyakirin di di vê xerîbiyê de û di vî welatê yanî kinê çar kes çi welatî de bê ke Almanya bê ke çi welatî de Ewropî bê yanî em jî xwe bidine xuyakirin û em jî tiştekî di vir de dikin em bibine xweyî tiştek û yanî daxwaziya me heye nû kinê bikemlênin nû meselen xwe netirsînin ne kene ziman bê û kene çîk bê yanî divêt bixwînin xwe din jê re divê û û bi cehd rastî ti kes yanî kinê ser neketiya bê ku nexwînê û bê ku neteebê yanî teab biteebe îro yanî kinê îro sibe di sibe bes wê Xwedê Teala inşallah wê te wê te mirtah kê serê te wê serê te mirtah kê wê rênê xweştir û baştir pêşiya te vekê bi rojê pêşdetir de. Belê rê dûr gotinik we hebe em pey xeleka xwe bi dawî bikin. Wellahî tişta min a tarî ez got ji we dixwazim û ji miletê Rojava re dixwazim ku her demî serkeftî bin û bi xêr û xweşiyê de bin û çi her kurdek jî serbilind bê bi me û em tiştê ku em bêdî dikin û wekî malbat ji me razî bê û daxwaziyeke me heye weke dibêje em ke xelk ke ez bi amî ez dibêjim yanî kenê bi giştî Kurdê me evê evê got me xerîbî yanî kin em vî qat tiştî dikin ji bo meselen em serê xwe em serê Kurdê wê derê em bilind dikin. Ve em jî temenî dikin û kinê Kurdê me wê derê jî ew jî serê me bilind kin, dilê me xweş kin bi yekîtiya Kurda. Ne zêdetirî vê tiştî. Yekîtiya Kurda û bes. Gelek spas ji bo te Rêdûr ku tu bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Ser serê min ser çavê min û spas bo te jî bo bernamecê we jî. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Rêdûr Mûsa ku ji Swîsra mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.